Cewad Gök, şîrovekarê siyasî ji Îstanbulê li gel min e. Birêz Gök bi xêr hatî. Çima Tirkiye ji serdana Mark Milley ji bo Rojavayê Kurdistanê ne razî ye, çima aciz e? Silav bo te û temaşevanan. Hikûmeta Tirkiyê dibîne ku hêzên Amerîkî û rêveberiya Amerîkî û hevpeymana HSD'ê ye ser bi PKK'ê ye. Berê jî Erdogan tekezî li ser wê kiribû, gelek caran tekezî li ser wê yekê kiribû ku pêwîst e Amerîkî serê deriyê li gel Partiya Karkerên Kurdistanê û Hêzên Sûriya Demokratîk neke û tekezî li ser wê yekê jî kiriye ku pêwîst e yasayên hevpeymaniyê pêkirin. Rast e Amerîka hevpeymana Tirkiyê ye lê li serederiyê li gel Tirkiyê weke hevpeyman nake. Berdewam rêveberiya Amerîkî serederiyê li gel hêzên HSD dike û Tirkiye vê van hêzan hêzên cudakar li Sûriyê dibîne ji ber vê yekê jî bêzar in ji vê yekê ji Amerîka. Tirk dixwazin çi bizanibin di serdana Mark Milley de ji bo Rojavayê Kurdistanê? Di encamê de hêzên Amerîkî û Serokerkaniya Hêzên Amerîkî li meydana serbazî ya Bakurê Sûriyê bi awayekî berdewam hevkarî û hevahengiyê li gel hêzên HSD'ê dike û ev yek di encamê de li cem Tirkiyê tê dîtin ku hêzên HSD'ê jî Dijminên wê ne û hêzên cudakar in û hin aliyên din hene ji grûpên ku Tirkiye ji opozisyona Sûriyê piştgiriya wan dike. Tirkiye dibîne ku hêzên HSD'ê ne opozisyona Sûriyê ne. Ji ber vê yekê Tirkiye bi awayekî rastgo dibîne ku serederiya hêzên Amerîkî li gel HSD li dijî DAIŞ'ê li gel wan hêzan jî li dijî çi hêzên terorîst be nabîne tiştekî baş ji ber vê yekê di encamê de Tirkiye rijde li ser jinavbirina hêzên HSD'ê û nehiştina hêzên HSD'ê û li şûna wan hêzan hêzên opozisyona Sûriyê bêne bicihkirin. Tirkiye naxwaze ku hevkarî û alîkarî di navbera aliyên Kurdî û ji HSD'ê û hêzên PKK'ê li gel Amerîkayê hebe lê Tirkiye dixwaze ku kaxezên navçeyê di destê wê de bin li bakurê Sûriyê rast e. Hevkarî di navbera Rûsya û Tirkiyê de heye lê Tirkiye Ji wê yekê bitirse ku nêzîkbûnek di navbera Rûsya û Kurdan de yan jî Sûriye û Tirkiye de bibe, êdî ji ber vê yekê jî tirsek li cem Tirkiye heye, ji ber vê yekê hêzên berdewam dema ku hêzên HSD'ê li wê derê bi hêz dibin û xurt dibin, ev ne ji berjewendiya Tirkiye ye û Tirkiye dibîne ku ev jî gefe li ser ewlehiya wê ya niştimanî. Cevat Gök yanî Tirkiye her demê Qesedê weke rêxistineke terorîst dibîne, tedî ev nerîna Tirkiye Kurd wê wiha nabînin lê heta niha bi tu awahî Qesedê şerê Tirkî nekiriye. Yanî êrişî Tirkiyê nekiriye. Ziyan negihandiye asayîşa niştimanî ya Tirkiyê. Ew Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî jî her demê dibêje em hez dikin pêwendiyê li gel Tirkiyê deynin, em hez dikin em û Tirkiye cîranên dost bin. Sebeb çi ye Tirkiye vê daxwazê her demê red dike? Ji salan ve Tirkiye biryarek stand ji bo şerê hêzên HSD û Partiya Karkerên Kurdistanê û hêzên din bike. Danûstandinên siyasî bi dawî hatin, li cem vê hikûmetê bi dawî hatin. Partiya desthilatdar li Tirkiyeyê li gel Partiya Tevgera Neteweyî biryara wan ew e ku çare çareyeke serbazî be li şûna çareya siyasî. Helbet em ber bi hilbijartinan piştî du mehan ve diçin. Ku em ti ronahiyê di dawiya tunelê de nabînin, heta hilbijartinan nerî lêdwanên nerênî û lêdwanên agirîn her wê li cem hikûmeta Tirkiyê berdewam bin û wê bimînin. Dosye ragirtî maye heta niha ti çare li ber destan tune ye heta hilbijartin bi dawî bên. Opozîsyon jî dibêjin ew ê vê siyasetê biguherin dibe ku pêwendî li gel Şamê zû bêne vegerandin û piştre jî vegerandina penaberan û piştre jî vekişîna hêzên Tirkiyê partiyên opozîsyonê naxwazin destêwerdanê di karûbarên Sûriyê yên navxwe bikin dibînin ku ev dozeke sûrî-sûrî ye lê hikûmeta Tirkiyê her wê berdewam be di vê siyasetê de siyaseta naskirî ku ew ê rûbirûbûna serbazî bike û berdewam be ji ber vê yekê jî Ev tiştê ku niha heye. Tirkiye amade ye statuyeke kurdî li Sûriyê hebe weke vê derê meselen weke Başûrê Kurdistanê. Na, nexêr. Cevat Gök, yanî çima Tirkiye qebûl nake, ne razî ye ku Kurd jî li Sûriyê bibin xwedî statu? Sebeb çi ye Tirkiye ev hesasiyet li cem heye? Helbet birayên me yên Kurd dibînin ku ew ji mafê wan e ku berevaniyê di ber xaka xwe de bikin, ji ber ku hikûmeta Sûriyê kontrola hikûmeta Sûriyê li ser bakurê Sûriyê nîne. Ji aliyekî din ve Tirkiye dibîne ku hêzên HSD ku hêzên cudakar in û terorîst in jî. Ji ber vê yekê ev siyaset wê neyê guhertin ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve. Dibînin ku ev berdewamî ne ji Partiya Karkerên Kurdistanê re ya terorîst û her wiha Tirkiye dibîne ku berdewam alîkariyê li gel opozisyona Sûriyê bike, Artêşa Azad û yên din. Û her wiha hêzên radîkal li Idlibê jî. Lê bi rastgoyî ev siyaset bi vî awayî wê ne pêkan be berdewam be û di encamê de hemû li vê derê li navçeyê dixwazin ku navçe û rewş bê hêminkirin û aramkirin ji çend salan ve hikûmetê rêya rêbaza şer li dijî HSD'ê daye ber xwe ji ber vê yekê Danpêdanê bo yekê nake ku rêveberiya xweser yan tiştên din. Ez dibînim ku kesayetiya Serok Erdogan wê di vê siyasetê de bikaribe berdewam be ku bikaribe operasyoneke serbazî encam bide. Lê hemû niha fokusa wan li ser hilbijartinan e. Piştî hilbijartinan êdî wê hebe lê heta ew hilbijartinan wê berdewam be li dijî HSD. Şîrovekarê siyasî ji Îstanbulê mîvanê me bû.